Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xuda alîkarê we temaşevana be, gelî guhdarê delal û ezîz, gelî beşdarê min ê qedr û qîmet û birêz. Dixwazim behsa bernama me îşev behsa taziya sersaxî, serxweşî û hewariyê bikim. Ku merov yek dimire ji mirov û dost û ehbabê mirov, merov diçe merivê çi bike, merivê çi bibêje, gureva merov çi ye, Ez dixwazim wiya ji we re beyan bikim û ji xwe re jî beyan bikim, ne ji we tune. Ji min re jî lazim e û ji we re jî lazim e. Ezaye, teziye, sersaxî, serxoşî, hewarî û başsaxlixî bi zimanê erebî û tirkî kurdî. Ê kurdî sisên in, ê erebî dudon ê tirka jî yek e. Adabê sersaxiyê Ku merû diçe taziya dost û eqrebayê xwe, yek, ewel merû dikeve nava derî selamê lê li cemaetê dike, dudo, rûniştine merû hêdîka ker ciyê vala li ku hebe merû li wir rûdinê, sisê, xwendina fatîhê ye, çar, dua ye ji bo mirî. Eger tu ketî hundirê sersaxiyê, ciyê serxweşiyê ku mela hebû li ber mîqrefonê Tu rûnê ji xwe re nebêje Mela Fatihê bixwîne, ew ê bixwînin. Eger mela ji bîr kir tu bi xwe bixwîne û dua ji mirî re bike û bêje Lîllahî el Fatiha. Gureva te ew. Kesê ku hate sersaxiyê bira telefona xwe ji derva têxe berîka xwe ne di destê xwe de bira bîne lewra dibêjin cêb telefonê nabêjin el telefonê yan telefona desta. Şerm e adabekî taziyê ye. Kesê bi destê mêvana bigire bira destkî xwe nede pişt xwe û destê din pêşewaziya mêvana neke. Belê. Ewel ku tu rûniştî te fatiha xwe xwend wexta tu rabûyî ne hewce ye êdî fatihê nexweyne. Wexta we fatiha xwend hemiyê fatihê bixweyne. Îro ji min re ye, sivê ji te re ye. Ku te fatiha xwend her du destê xwe ji jora ser çavê xwe de heta binê çena xwe pê de bîne lewra rehm dikeve kefa destê mirov, mirov ser çavê xwe dike. Ne ku hema destê xwe bavê serê çena xwe. Hê ez fatiha xwe naqedînim pirê miletê destê xwe ser çavê xwe de datînin. Yan destkî xwe bi ser çavê xwe de datînin. Dua meqbûl ji bo mirî ev e. Bi kurdî, Xwedê xêra we mezin bike, Xweda taziya we delal û rind bike, Xweda miriyê we efû bike, Xwedê sebirê bide ber dilê malbat û hezkiriyê vî mirî. Dua mirî ev e. Taziya de ji xeyrî vî nîne. Kesê ku dengxweş in û ku tên hinek Quran dixweynin, dengê xwe nîşanê alemê didin, yî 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 û û û dibêjin haşa tinazê Quranê nakim yanî fêm nekim, bi dengê wan dikim, dibêjin riyakarî ye ew ê Xweda ezab bide wan. Lewra li mala xwe li ba jinika xwe nikare wisa dengê xwe bilind ke û Quranê dirêj ke û bixwîne. Jinka yî bi xwe jî re bêje bes e. Lewra tazî ciyê çûn û hatinê ye û ciyê ecelebûnê ye, yek rûdinê yek radibe, heqê mirov tune, hinek îşê wan ecele ye, mirov tê de dirêj tişta bêje. Ew kesê nizane ku çi got, kesê guhdar dikin ew jî nizanin çi got, çi fayda wî heye? Lewra ew kesê Quranê dixweyne nizane ka çi dibêje. Ê guhdarî dike ew jî nizanin. Lê ku mana wê bêje nûrin ele nûr zor pîroz e. Eger mela li ber mîqrefonê muwezif bin, muwezif in û ê muwezifê wira bin, heqê ti melayî tune ku here mîqrefonê ji ber mela hilîne û bixwîne. Ew ji mela re zirar e. Lê ku melayê muwezif bêje kerem ke were vira û tu bixwîne, Ew tişt nabe. Lewra mulkiya amirî wî ew roj ew zilam e, ew mela ye li wir. Erge du roj, erge sê roj, erge rokî. Ulema, alim, şerm e, gere edeba xwe nîşanî hevdû din, li qarşî wî ji xwe re rûnê, bê seyda kerem ke, tu guravê wî wirî, tu muwezifê wirî, tu bêje. Weazê sersaxiyê dirêj çênabin, ê taziyê. Ne hewce ye. Yek radibe yek rûdinê. Melayê weaza dibêje, Te dî yek ji derve hat got Mela Fatihê bixwîne. Ku dikare ayetek û hedîsek mane bike kafî ye. Eger melayê ku ji derva tên bê misade dest bi fatihê ke yan dest bi wazê ke ku ez li wir bim û eger ku gurevlî bim û bê mîqrefonê ji destê min hilde bê îzna min bixwîne ez ê dilê wî bihêlim û min çend cara jî dilê wan mela hiştiye ez qebûl nakim ku ez gurevlî wir bim wê al wir bisekine îzna xwe ji min bixwaze rake mîqrefonê ya jî ciyê xwe de ji xwe rûniştî bira li wir fatiha xwe bixwîne. A ewa jî çû. Bira mele çavê xwe bernede malê meyît, malê wî kesê ku miriye. Nîv saetekê rûnên û herin. Bira ji bo nan zêde rûnenê. Ev zêdebûna rûniştandina nan li ser her kesî ye. Bira mele ji xwe yê mirî re nebêje we îsqata wî daye yan na. Çi jê re lazim e, dide, nade ew xema wan e. Bira nebêje ez ji miriyê we re xitimê bixweynim, bira nebê ka ez Yasînê bixweynim. Bira bela xwe ji xwe yê mirî vekin. Ser saxî sê roj in. Kesê ji dûr na. Ê ku dereng bihîstiye, hefteyek şûnda bihîstiye ya cî wî dûr e, ew çi wext bê kare taziya xwe bike. Ev ê gundî û ev ê bajar sê roja pêştir pêva herne mala taziyê, serxweşiyê, diwan bidin, fatihê bixweynin, mixalifê pêxember in aleyhî selatu weselam, mixalifê emrê wî û hedîsa wî nin. Bira wisa nekin. Sê rojê ewel ku kirina adet her sibe diçin ser gora mirî, yan heftiya wî didin, yan çilê wî didin, yan mewlûda wî didin, yan sala wî diqede mewlûda wî didin, evana li gor îslamê tun in. Û bira xêra mirî bidin jar û feqîr û bêkesa, daha eftele yan jî bidin feqiya. Mirî şeş meh berê miriye yan salek berê miriye, roja îdê diçin mala xwe yê mirî, derdê wî taze dikin û fatîha dixweynin û divên bira serê we sax be, filan kesê cînarê me yan mirovê me filan wextê de miriye de divê eyvê roja îdê em herine mala wî. Evan qisma bêemiriya Xwedê û pêxember dikin. Çi ji we re lazim e? Roja êvara îdê, êvara cejnê here ser gora malbata xwe, jê re dua bikin û ji xwe re jî dua bikin, mirinê bi bîra xwe bînin. Ew însanê ku şeş meh berê miriye roja îdê tu çima diçî mala wî, tu çima wî aciz dikî, miriyê xwe ji bîr kiriye re bin û derdê wî çima tevî hev dikî? Roja îdê, roja cejnê a saxa ye, na miriya ye. Herin ba hev dilê hev xweş kin, cejna saxa ye. Na îd û cejna miriya ye. Guhdarên delal hîvîdar im ku min jî û we jî dersek ji vê sohbeta me girtibûn. Bimînin di xêr û xweşiyê de heta carek din em bigihîn bernameka din û bimînin di xêr û xweşiyê de emanetê Xuda bin.